Rêzgarkirina hejmarek gund û navçeyên nû li gundewarê Hesekê û ev e roja çaremîn e ku Kurdên Til Erin di bin topbarana DAIŞ'ê de ne. Li bajarên Dêrik û Çilaxa xwepêşandan li dijî kiryarên Rêveberiya Xweserî û Esayîş bi darê zorê li hember wan derdikeve. UNICEF dibêje ku metirsî heye ku nexweşeya kolera bigihêje Sûriye û rêzgarkirina 383 koçberî li nêzî berava Yunanistanê. Dubare silav. Rêxistina UNICEF ya navnetewî li ser nexweşiya kolera ya ku di nava bajarên Iraqî de belav bûye, hişyarî daye ku ev nexweşî bigihêje Sûriyê jî. Berdevkê Rêxistina UNICEF li Iraqê Peter Havigens Diyar kiriye ku hêviya an heyva Eylûnê ve nexweşiya kolera li Bexdayê belav bûye û ta niha nêzî 2200 sivîlên Bexdayê bi wê nexweşiyê ketine û şeş kes jî pê mirine û li ser vê yekê Havings hişyarî daye ku ev nexweşî bigihêje welatên Behreyn, Kuwêt û Sûriye. Encûmena Polîsên Beravî yê Yûnanistanê ragihandine ku tîmên li hawarçûnê bêhtirî 383 koçber li nêzî girava Lîpsos ya Yûnistanê ji bin avkirinê rizgar kirine. Berdevkê Encûmena Polîsên Yûnanî diyar kiriye ku tîmên li hawarçûnê û bi alîkariya Ajansa Forteg ya Çavdêriya Sînorên Ewropî di heyama 48 demjimêrên borî de bêhtirî pênc operasyonên rizgarkirina koçberan ji nava avê pêk anîne û di vê demê de bêhtirî 383 koçber li nêzî girava Lîpsos ya Yûnanistanê hatine rizgarkirin. Piştî ku ew êrîş di her du mehên borî de li bi rengekî demkî hatibûn rawestandin, Generalê Hêzên Asîmanî di artêşa Amerîkî de Charles Brown diyar kiriye ku dê êrîşên asîmanî yên Amerîkî li dijî çeteyên DAIŞ'ê li Iraqê û li Sûriyê ji nû ve di hefteya bê de zêdetir bibin. Charles gotiye ku ne ji ber êrîşên me tevgera Rûsî di hundirê Sûriyê de kêm bûne, lê rewşa seqa û giranbûna tevgera çeteyên DAIŞ'ê hişt ku êrîşên hevgirtina navnetewî kêm bibin. Her wiha Generalê Hêzên Asîmanî di artêşa Amerîkî de Charles Brown tekez kiriye ku dê êrîşên wan di hefteya bê de xurt û çalaktir bibin di şerê DAIŞ'ê de li Iraqê û Sûriyê. Di pêşveçûnên dawî de li eniyên şer li Sûriyê artêşa El Îslam ragihandiye ku hêzên wan deh leşgerên rejîmê bi eniya El Merc li gundewarê Şamê kuştine. Ragihandina artêşa El Îslam diyar kiriye ku hêzên rejîmê xwestin êrîşî navçeya El Merc li Ghouta Rojhilat bikin, lê hêzên El Îslam bi tundî berseva wan dane ku di encama wê de deh leşger kuştî û birîndar ketine. Di heman demê de Artêşa Azad li bajarê Dareye du êrîşên rejîmê red kirin ku di encama wê de şerekî dijwar di navbera her du aliyan de qewimiye. Li aliyekî din ê firokeyên şer yên rejîmê bajarê Babê li gundewarê Helebê bi bermîlên teqîner û moşekên valahî armanc kirine. Li gorî agahiyan ku di encama wan topbaranan de heşt sivîlan jiyana xwe ji dest dane û di nav wan de jin û zarok jî hebûne her wiha danzdeh sivîlên din jî birîndar ketine. Ji bilî ku gelek ziyanên madî jî gihandin avahiyên welatiyan. Ji aliyekî din ve firokeyên şer yên Rûsî taxa Nêreb li bajarê Helebê topbaran kiriye ku di encama wê de tenê ziyanên madî çêbûne. Li gundewarê Helebê Cebhet El Nusra di daxuyaniyekê de destpêkirina asta duyem ji operasyona kontrolkirina başûrê gundewarê Helebê ragihand. Her wiha Artêşa Azad ji aliyê xwe de gundê Xirbet El Zawiye û Til Xalid ji rejîmê rizgar kirin. Di heman demê de şer û pevçûnên di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê li derdora Ketîbeya Tangan dijwartir dibe û di encamê de li gorî agahiyan ku Artêşa Azad hejmareke mezin ji leşgerên rejîmê kuştin. Li gundewarê Himsê çeteyên rêxistina DAIŞ'ê ya teror hejmareke xalên nû yên rejîmê li navçeya Dêwa kontrol kirin. Her wiha şerekî dijwar di navbera her du aliyan de qewimî û di encamê de bi dehan ji her du aliyan hatin kuştin. Ji bilî ku gelek ziyan gihiştine tirimbêlên wan î leşgerî. Her li gundewarê Himsê li navçeya Cezel ya Bitrolê pevçûnên dijwar di navbera DAIŞ û hêzên rejîmê de qewimîn. Di berdewamiya êrîşên asîmanî yên Rûsya. Bi ser bajarê Reqa de doh heman firokeyan bi tundî taxên bajar topbaran kirin bi bahaneya ku xalên DAIŞ'ê topbaran dikin. Lê di encamê de 15 sivîl jiyana xwe ji dest dan û bi dehan jî birîndar ketin. Her wiha gelek ziyanên madî jî gihiştine avahiyên bajar. Li gorî çalakvanan ku firokeyan sê êrîş bi ser bajar de birin û tenê êrîşek ji wan xaleke DAIŞ'ê li lîstgeha bajar topbaran kir û tenê êrîşek ji wan xaleke DAIŞ'ê li lîstgeha bajêr armanc kir û di encamê de çar çeteyên DAIŞ'ê hatin kuştin.